Diriya daxuyaniye kere serokatiya Encumena Niştimaniya Kurd li Suriye eneke setekes kir goti xalên giring bo mafê Kurdan heroha rengê çareseriyê û desthilatê li Suriye di civînên wan li gel rikberiyê li Enqerayê nehatine gengeşekirin. Li gorî daxuyaniya Encumena Niştimaniya Kurd li Suriye enekesê di wê civîna gojihêla Wezareta Derve ya Tirkiye ve hatibo vexwendin, endamên enekesê li geliyên rikberiyê mijarên siyasî yên Sûrî di pêşiya wan de bejdarbûna rikberiyê di hevdîtinên Cinefê de gotûbêj kirin. Û tê de enekesê bi her du serkirdeyên xwe Ibrahim Biro heroha Doktor Abdulhekîm Beşar bejdar bûn. Daxuyaniyê li ser Zara Biro Beşar domande. Gonaveroka wan civînan tenê bejdarbûna Cinefê û tekeskirina plana agirbestê bû. Heruha aliyên bejdar li ser pêwistiya bejdarbûna enekesê li gel şandeya rikberiyê di hevdîtinên Cinefê de tekeskir. Ji ber û li gorî nerîna aliyên rikberiyê û Wezareta Derveya Tirkiye, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye enekesê nûnerê gelê Kurd li Sûriye û divê cihê xwe di nava şanda rikberiyê de li Cinefê bigre. Û li gorî agahiyan di wan civînan de mijarên pêşeroja Sûriye û rengê desthilatê û mafê pêkhateyan nehatine behskirin, ji ber ku ew civîn tenê bo bejdarbûna Cinefê bû. Di heman demê de rikberî di çend rojên bêde dê li bajarê Riyadê paytexta Erebistana Siûdiyê bicive. Dago mijara awayên bejdarbûna danûstandinên Cinefê bê behskirin û dê li ser nebejdarbûna Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di heman danûstandinan de ku ew bi xwe xwestekeke Tirkiyeye tekez bikin.